Parlamenter u rêveberên Partiya Demokratîk a Gelan HDP fitara xwe li navçeya Sûreya Amedê bi xelkê Sûrê re vekirin. Bi hezaran kes beşdarî fitara HDP bûn. Ji bo fitarî li taxa Ben Usen a li navçeya Sûrê sifreyekî dirêj li erdê hat raxistin. Beşdaran fitara xwe bi şorbenîsk, birinc, goşt û şêrînahiyê vekirin. Berdevkî HDP Osman Baydemir ji bi xelkê Sûrê re fitara xwe vekir. Baydemir derbarê referanduma Başûrê Kurdistanê de ji Orient News re axivî. Em bang dikin li hemû gelan. Rêz bidin nîşandan, hürmet bidin nîşandan. Em weka HDP û weka Bakurê Kurdistan, em ji dil û can xuşk û birayê xwe pîroz dikin û keda wan ji keda wan re serkeftinê dixwazin û bi rastî ji weka kurdekî, weka ewladekî kurd. Banga min li hemû gelê me Başûrê Kurdistanê ku roja 25 mehê referandumê biçin ser sandoqê bi raya xwe bi tifaqa xwe derî li pêşiya azadiya welatê xwe vebikin. Parlamenterê HDP-ye Amedê Nîmetullah Erdoğmuşku bu xwe jî müftiyê Bereyê Amedê'ye di fitarê de amade bû. Erdoğmuş jî derbarê referanduma Başûr de fikr û ramanên xwe anîn ziman. Bila birayê me Başûr ev referandum ciddi bigrin, pirtişteki ciddiye, pirtişteki bilinde servida ev kararı hu, bila ittifakı hu yakın, ev hakiki tabiiye, ilahiye, fıtriye, ümide ama eviye, uybi be sebebe yekiti nav rojava u, rojelat, o bakuru başur. Usavi tiştek tesiri pirmezin uçebe. Jiberku bi hezaran kes beşdar bû fitara HDP wekî xwe pêşandanekî derbas bû. Rêveberên HDP heftiyê carekî li taxekî cuda ya li navçeya Sûrê fitara xwe bi xelkê re vedikin. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.